Navbera her du çiyayên Bêxêr û Cûdî de ciwanekî Kurd bi navê Nîdal konê xwe vedaye. Nîdal berû bi ezmanan ve dinere li bendî konê çîra xwe bigire. Nîdal ciwanekî genc e, nêçîra teyrên baz ji xwe re kiriye kar û mijûlahî. Adir! Ez Nîdal im, ji Qamişlo me. Her sal pêncê meha heşta ya dehê meha heşta derdikevim nêçîra teyra. Li vê derkê mentiqa Zihêriyê li bin Çiyayê Cûdî û neqeba Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr û seyda van şahîna dikin. Şahîne ne. Ev başoke ye. Em difirînin ev tohm e. Fikra teyrê hur ino tê şahîne ino ev tohm dingî dê gava tê lê dixîne ev dehfik bin gîv dieliqin û her du dikevin erdê dê. Wilo meroyî difirîne. Ev teyr şahînê cûdî ne. Şahînê van cebelê dora me ne. Heqê wan ne gelek in avana. Piştî pazdeh meha niha. Şahîne tên ê behrê, ê bajarê dûr behra qut dikin heta digihên vê derkê ku wana kê heqê wan gelek e û gelekî buhane û teyrnî gelekî qinc in. Nigê wan evanê ê cebelî nigê wan zer tên, evana nigê wan bi ser spî vi tên û lo zerê spî vi tên, evana ji wan re dibêjin wan behriyat. Behriyatê ê behrê qut dikin, teyrê ser behrê ne, evana heqê wan gelek in, gelekî buha ne, gelekî qenc in. Ev ji heta meha 12 tên, piştî meha 12 qut dibin. Zernav yanî awilo ew jî tevîn kirin. Nêçîra van teyran piştî meha tebaxê li vê devera Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Ev qitkê Teyr gava tê ewil şîm kevokê davêjin jê re. Wextê li kevokê xist lê xist lê Nîdal konê xwe li nêzîkî gundê Zihêriyê li ser qeraxên çemê Dicleyê vedaye û teyrên cor bi cor ku buhayê hinan ji wan digihêje heta 35 milyon lîreyên Sûrî digire. Ev şahîne hingî mihiş wê dikin, te nas kir. Ev em dişînin xelîj. Ehlê xelîj pê seydê dikin. Salek, sala duwa, sala siya wana ke diberdin. Ji ber xatlê xatirê ge inqîrad nebin û em seyad û çi însanê ge vî şahînî digire gelekî mihiş wê dikin. Te nas kir. Kî bi kî bi digire sala duwa em diberdin. Ji ber ge inqîrad nebin, inqîrad tê diçê nebin û ala tûl zehf bin û ala tûl em hiwayetek me gelekî qewîn û rizqekî me ji dû de ye û rizqê gelek feqîra ji dû vî şahînî de ye û gelek feqîr ser dieyîşin. Şerê Sûriyê bandor li kar û dahata Nîdal jî kiriye. Bi gotina wî berê ev teyr ji bo parêzgehên din yên Sûriyê bi buhayekî bilind dihatin firotin, lê niha rê qut bûne û derî li pêş bazirganiya wî hatine girtin. Ev teyrana me digirtin, berê me dişandin Helebê, Şamê û Reqayê, rê di neqeba me û wan dihatî girtin, DAIŞ ketî neqeba me dê. Ana bi zorî, bi zehmetî em dişînin heta Bêrûtê, heta Libnanê û ji Libnanê em dişînin Xelîc. Ev teyr tê firotin ji sed hezarî heta 40 milyonî, heta 40 milyonî û 30 milyonî û 35 milyona heye, ser xweşikbûnayî û ser cemalayî nake. Pêwendiya di navbera Nîdal û Nêçîra Teyrên Baz de ji bazirganiyê kûrtir e. Ji bo ku hin corên teyran neyên qirkirin, Nîdal wa çend salan li cem xwe xwedî dike û paşê wan berdide da ku ew cor ji qirkirinê bên parastin.